Bajarê Ruhayê yek ji bajarên herî qedîm û kevnare yên Bakurê Kurdistanê û yên cîhanê ye. Her wiha di dîrokê de Riha wekî hêlîna mirovahiyê û qada şaristaniyê jî tê zanîn. Çîroka navê Ruhayê wekî dîroka bajêr, tevlîhev û kûr e. Li ser axa Ruhayê gelek şerên dijwar pêk hatine û gelek şaristaniyên wekî Mîtanî, Hûrî, Med û Persan berî zayîna Îsa li ser vê axê serwer bûne. Piştî zayîna Îsa jî Împaratoriya Roma, Bîzansî, Ereb, Selçûkî, Osmanî û Eyûbî li vir hikim kirine. Nifûsa bajêr di seriya milyonekê ve ye. Bi piraniya wan Kurd in lê Ereb û Tirk jî li vî bajarî dijîn. Bajarê Rihayê wek bajarê pêxemberan jî tê naskirin. Warê Nemrûd û Îbrahîm pêxember e. Tê gotin ku Eyûb pêxember û Îsa pêxember jî li vê herêmê mane. Kela bajêr, gola bi masî, cihên navdar yên bajêr in. Hinek ji çiyayên Qerecdaxê dikeve sînorên bajar deşta Herranê, Wêranşar û Sirûcê warê hêlîna çandiniyê ye. Çemê Firatê çemê herî mezin yê Kurdistanê di sînorên Rihayê de diherike. Sêwrek, Herran, Serê Kaniyê jî di nav de bi tevahî 13 navçeyên bajêr hene. Ev der dergûşa pêxembera ye. Bajarê dîrokî bajarê Rihayê li Bakurê Kurdistanê ye. Bernameya Gera Welat îro li Rihayê digere. Heval Hogirên hêja, mêvanên ezîz û xweşewîst, berî her tiştê dîsa hûn hemî bi ser çav û seran re hatin. Hûn bi xêr hatin ber ekranên me, hûn bi xêr hatin ekranê Kurd Shopê, hûn bi xêr hatin bernameya Gera Welat. Bernameya Gera Welat îro çerxa xwe li bajarê pêxemberan li Ruhayê digerîne. Werin meydanê. Heval Ogirê Nêja, temaşevanên ezîz niha em li Gola Masiya ne. Gola Masiya li navenda Ruhayê ye, ciyekî gelekî gelekî xweş e. Li gor gotinan dibêjin dema ku Nemrûd Îbrahîm peyxamber dixwaze bişewitîne, dora wî hemû dike êzing wekî daran li dora wî datîne û piştre berî ku wî bişewitîne ew dar hemû dibin mesî û ew agir jî hemû dibe av. Li gorî rîvayetê wiha tê gotin û hemû kesên vê herêmê jî bi vê baweriyê ne. Tên li vê derê êm digirin û êm didin van mesiya û li gorî rîvayeta wan li gorî baweriya wan jî ev mesî jî nayêne xwarin. Em çika li gora li dorî gora dora gola mesiya bigerin ka em binêrin kî çi dike. Dewir. Keko derbarê van masiya de tu çi dizanî? Tê goştê wan nayê xwarin ne van masiya kes naxwe. Na. Çima? Ecêba Goştê wan nayê xwarin. Ê yerli yerli heye. He? Ez berê zanim. Berê zanim. Baje. Amara tava. Hevalno ew kesên ku tên wekî ji dervayê welat, ji dervayê Rihayê gelek kes têne vê derê û li vê derê wekî hûn dibînin ev êm e, êmê mesiyayê dikirin weke xêr e yanî li gorî baweriyê dibên gelekî xêr e dema mirov vana mesiyan têr dike digirin û vana jî didin mesiyan. Temaşevanê nêja li Rihayê gelek cureyên îsotê hene ji ber ku Rihayê îsotê nexwin îsot di xwarina wan de tune be dibêjin me têr nexwariye. Em ê dîsa bigerin ka em binêrin çi li pêşiya me ye. Selam aleykum. Qewet be ji we re. Navê te bi xêr? Mîthat. Mîthat. Ev Urfa îsot a we ye ne wisa? Erê îsot a Urfê ye. A Urfê ye. Erê. Navê dikana we jî Urfam îsot e. Urfam îsot sarayî ye. Saeta we xweş be. Ev îsotê ku hûn li vê derê çêdikir hemû yê herêma we ye, ê vê bölgeyê ye ne wisa? Ê Urfê ye. Çend cûre hene, çend çeşît hene wek ez dibêrim gelek reng bi reng îsot hene. Sê rengê xwe hene. Ê sorê xwe boyê şîva ye. Ka were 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 nîşanî me de. Tu were aviya li xêra xwe. Al vê derê. Bo îsotê mor e. Bo hem bonî çikifte ye, hem bonî şîva ye. Bonî her tiştî tu vî kani qulan mişkê. Ez bixwim pir tûj e. Bixwe bixwe. Tûj e ne tûj e? Ya Urfê îsotê şîrin te neyê. Îsotê Urfê gî tûj in. Paşê wekî wekî agir be ez ez nikarim wekî ruha ya vî îsotê bixwim. Na na xweş e, tama xweş e. Eva ya ew e a malê ye û. A malê a heqîqî ye. Saet xweş. Va bona her tiştî dikane qulan mişke. Eva bêtir pê çî köfte jî tê çêkirin. Er pê her tiştî dikane qulan mişke. Eva çawa ye? A sor jî vana hêla batı tarafiyê sadece seba şîva qulan miş dikin. Ê sor e va. Ev jî li vê derê li herêma we tê çêkirin. Gê Urfa yerlî ye. Saeta we xweş be. Ê reş jî heye, ê reş en son jî. En son ava ye. Ava jî reng dide. Reng dide çi kifte. Aa, ê ku reng dide ev e, he, rengê wî xweş dike. Ê rengê wî xweş dike, wa reş dike, vayê yî. Temaşevanên hêja, li Ruhayê îsot gelek navdar e. Bi taybetî di ecînê de têne bikaranîn. Dema ku di nava sawar de ew rengê xwe dide, ev îsota reş e. Dengê te xweş e, tu zanî strana bêje. Dengê Mistefê xweş e. Ji dil. Ruhayê tev dengê wan xweş in. Dengê Mistefê hîn xweş e. Derdê derdê. Ka were, ka were. Min got derdê kurmanca pir giran e, bona wê îsoyê tûj dixwe. Lê bira devê me bişewite divê. Divê devê me neşewite boş e. Mistefa. Devê dengê kur devê kurmanca heta hîn neşewitî ki. Bişewitiya zatî wê were nekiran. Walla tu rast dibêjî min tiştekî sa kir gotin dengê Mistefa pir xweş e. Ya dorî ser. Rast dibêjin. Ka ji me re stranekî bêje wê çaxê. Çavê min î. Ay delalay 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 Delal çiya ji xweş e ji berfê ra Zozan xweş e ji kêfê ra Qerecda xweş e ji hesretiyê ra Nav dilî xweş e ji koçeriyê ra. Can keko can. Spas dikim mala we ava be Xwedê bereketa xwe têxe karê we. Xatirê we roja we bîne xweş. Gera me berdewam e heval me. Temaşevanên hêja ev der sûka îsotçiya ku jê re dibên taybetî li vê derê bêtir ê ku îsota difiroşin û bacan û îsot û tiştên hişkkirî ku havînê diçînin û hişk dikin paşê jî li vê derê difiroşin. Ev sûk ew e tabî tiştê bakir û sifir wan jî lê tê firotin lê wekî bêtir îsota Rihayê li vê derê tê firotin. Roja we bixêr, qewet be jora. Navê te bixêr? Bedir. Kekê Bedir, tu çayî baş î? Xwedê ji te razî be. Xwedê ji te razî be, spas dikim. Dibêjin cegera Rihayê gelekî navdar e. Dikarî biçekî behsa cegera Rihayê bikî? Kezeba we. Erê. Gelek navdar e ne wisa? Erê. Kezeba Rihayê xweş e yan a Diyarbekirê ye? Ya wallahî ê ku derine wira dibê Diyarbekirê ku têne vira dibê Urfa. Ji dil. Qewet be hosta. Ji wana re berdewam. Saet xweş. Navê te bixêr? Navê me Elî. Kekê Elî çawî baş î? Xwedê we razî be. Hûn baş in? Mala te ava be. Wala tu hînî niha Ayleka me Diyarbekirê hat vira. Erê. Min got cîgera me Urfê xweş e yoxsa ya Diyarbekir xweş e? Got wela got cîgera me pirê xweş e. Aa. Got ê Diyarbekirê got mezin got mezin dikin got îşî nakele. Ha ê we ê we baştir e. Ê me çuçuk e em çuçuk hûr. Tamam em ê qasekî din ê lê binêrin ê kî xweş e. Ser çavê te li ser gula me. Keko tiştekî bipirsim. Mişteriyê we bêtir dema ku tên bi kîja zimanî we re xeber didin? Wellehî niha ê ku erew tên. Erebî şura dikin, ê ku kurmanc tên kurmanc şura dikin, ê ku rûs tên rûsa şura dikin, ê tirkî tirkî şura dikin. Muşteriyê we gelek bi hemû kes tê ne wisa? Muşteriyê me ê me gî yanî pirekê xwe gî yabancî ne li derva tên. Li Îstanbulê tên, li Îzmirê tên, li derva tên, li Diyarbekirê jî tên. Mala te hezar carî ava be. Xwedê bereketa xwe te karê we ser çavê te ser gula be roja we xweş bimîne di xweşiyê de. Ser serê. Roja we bixêr, qewet be ji we re, bereket be. Sa merheba. Merheba, merheba. Navê te bixêr? Reşat. He? Reşat. Kêkê Reşat, tu baş î înşallah? Tu çi dikî te tonekî goşt avêtiye ser vî agirî? Ka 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 bise ka ka ez werim av yalî. Ah. Em kebabê dikin wele. Kebabê dikin. Dibêjin cegerê vê derê pir navdar e û behcan kebabî. Her du jî pir navdar in ne wisa? Saeta we xweş be. Hosta hûn kîjan goşt yên goştên vê herêmê hûn bi kar tînin gelo? He? Goştê berxa ye. Em goştê berxê nêr dikin. Goştê berxê nêr ê berana. Saet xweş. Tama wî ji wê derê te ev goştê herêmê ye. Em tûm dikin. Ha, hûn dera wê dikin êkê. Saet xweş be. Lê hosta ew balîcanê vê herêmê jî dibêjin navdar in. Balîcanê we ê kîjan herêmê ne ê Ruhayê? Ya aslında ê Bîrecikê ne, niha ê Bîrecikê tune ne. Zivistanî havînê hene, niha jî ê Seran e yani. Ê Serayê ne. Lê balîcanê Bîrecikê ê Ruhayê jî gelekî navdar in ne wisa? Tabî tabî meşhûr in, dinê de meşhûr in. Saet xweş. Bacanê Ruhayê Bacan kebabî û wekî din jî ceger jî pir navdar e ne wisa? Cigera me jî meşhûr e. Behcanli kebab, domatesli kebab îja sada me meşhûr e yani. Va meşhûr e yani. Em pir va meşhûr e. Sade goştê berxa ye. Sade goştê berxa ye. Wekî di tiştek tê dine xwe tene tê de. Saet xweş be. Mala te hezar carî ava be. Hosta qewet be, bereket be ji we re. Xwedê bereketa xwe texe karê we. Heval no, niha ku em li bajarê Ruhayê bigerin û em hunermendekî neynin mala we nabe. Niha em dîsa li Gola Masiyan digerin, em li Hozan Serwan geriyan. Me got li kurê got li Ruhayê me. Me got em li ku hevdu bînin got werin Gola Masiya ji ber ku Gola Masiya ciyekê navdar e, navnîşanekê gelekî navdar e. Niha em ê herin cem Hozan Serwan ew ê hinek bajarê xwe bi me bide nasîn û me çend stranên xweş jî ji Hozan Serwan godarî bikin. Te ka werin. Hozan Serwan. Silav rêz. Serê min. Çawa? Çavên zor spas. Baş birako. Baş spas xêratî. Ser çavên min. Bajarê Rihayê. Spas dikim. Tu baş hêvî darim. Sağ be malî ava. Spas dikim. Hevalo Hozan Serwan dostekî min gelekî gelekî hêja ye. Temaşevanên hêja. Bi salaye em dostê hevdû ne, bi salaye ez ji hunera wî têr nabim. Ser wan ser serêm ser çavê min. Tu golê wer nebe. Ez ez soberiya dizanim. Ez ê piçekî li gorî masiyan te bigerim. Gelek şad im ku te mazûvaniya me qebûl kir û îro em ê bajarê Rihayê bi te binasin. Spas dikim berî her çî û xêratina we dikim hatin bajarê me hat erdnîgariya Rihayê Bakurê Kurdistanê bi xêr hatin. Spas dikim. Mala te ava be. Ev der gol e, gola Masiyayê dibê gorê rîwayeta, gorê gorê rîwayetê dîrokvana. Ev stûn hene stûn, du heb stûn. Dibê wê demê hêlkan çêkirî bi bena. Ew her du stûnên jorê ne wisa? Belê, ew ê jor. Dibê li wira ew çêkirine Li vira jî êzing divê pir êzing mezin em divê dane Bi tona êzingan daye hevdu. Yani bi tona. Pişt wî divê ji wir avêtî vira zane. Divê wa agira hemî bûyê av, êzing jî gibûne masî. Gorê rîwayeta, gorê em bibêjin dîroknasa Nemir, Nemrûd. Nemrûd. Yani ev jî hevokek Kurdî ye, Arî ye. Berhîm, Berhîm ew jî Kurdî ye. Êzer bavê xwe ew jî Kurdî ye. Bi rastî dema tu dikolê zimanê Kurdî derdikeve holê. Sebe Kurda li vê derê hev dikuştiye. Welle ez bawer im. İbrahim jî Kurd e, Nemrûd jî Kurd e. Halê halê Yani Kurda ev e. divê merovê hev bûne. Her merovê hev bûne. Bira piştre ku ew êzing dibin mehsî ew agir jî dibe av li gorî rîwayetê tê gotin û îdî ev der dibe cihekî pîroz bi salan bi rojan hezaran însan tê vê derê û vê derê digerin wekî tewafê dikin nasa. Rast rast rast. Niha çiqas Kurd li vî bajarê dijîn li gorî te? Em kane wisa bêjin aliyê nifûsê de 2 milyon nifûsa xwe heye. Wek gelemperî 2 milyon nifûsa Tev navça. 13 navçê xwe hene. Di sê navça de em bibêjin giranî Kurd tune li wir. Herranê Axceqelê û em bibê aliyê Eyûbiyê li vira navendê. Em bibê deh bajarê din jî seranser sedî heştiyê xwe Kurd e. Em kanin bibêjin Ruha sedî 75 xwe 75 Kurd e. Navenda wî çawa ye? Navenda wî tev li hev e piçekî. He piçek tev li hev ama giranî dîsa Kurd in. Tu dizanî Serwanê bira polîtîkayeke asîmîlasyonê ya dewletê tê ji mêj ve ji 1911 12 belkî civînên Selanikê û yê Îttihat Terakiyê û piştre ew Şark Islahat filanê ku dibêjin tînin ereba mesela ereba di Mêrdînê de bicî dikin, ereba di Sêrtê de bicî dikin, ereba li Rihayê bicî dikin, Tirkmena dibin aliyê bajarên me yên dinê. Ew li bajarê Rihayê jî li gorî min pir bi ser ketiye. Pir bi ser ketiye. Pir pêşketiyê û ji bona çand û hunera muzîka kurdî jî a niha de bin qeteriyek mezin de yî, bi rastî bin qeteriyek mezin de yî. Çawa îro tu bala xwe didê li derekê muzîka kurdî nê ew kirin, nê pêşniyar kirin, nê xurt kirin ji bela wî yanê lazim e gi em bibê hunermendê kurd, miletê kurd zimanê xwe li hunera xwe xwedî derkevin. Serwanê bira niha Zimanê Kurdî çiqas tê axaftin gelo? Yanî di nava bajar de mesela mirov esnafa re diçe tê gelek ji wan bi erebî bersivê me dan, gelek ji wan bi tirkî lê ziman çiqas heye gelo li Rihayê? Yanî qet nebe hinek ziman, ziman diparêzin gelo? Ziman heye ne gituneyê. Wî zimanî rêxistinkir birin ew tevgera tuneyî. Belê. Ew wî zimanî em bê seranser Di aliyê zanebûnê de, aliyê hunerê de, aliyê çandê de wiya nayê bikaranîn. Nayê bikaranîn. Di nava xwe de li malê li malê bi kurdî xeber didin. Mesela Yani pirê xwe piranê xwe em bibêjin vanê demê dawiyê em bibêjin sî çel sal berê li gunda û hatin bajara wana bi kurdî diaxivin. Belê. Hema vanê berê em bibêjin va nifşê nû Piçekî em bi di aliyê zimên de kêmasiyê wan gelek hene. Yani eyn kurdî zanin ama bi kurdî naaxifin. Çawa? Lê tiştekî rastî heye Serwanê bira niha her çiqas ev ev dewlet ev sîstem çiqas bixwaze ser vê axê bigire rastiya Kurda bixwaze ji ortê rake bixwaze ew rêçên Kurdî û Kurdewarî ji virê rake jî rastiyê nikare biguhere. Tu zanî Serwanê bira. 1947 de dema şerê Mîr Bedirxan yanî Bedirxaniyan û Osmaniyan de 1947 de şerek diqewime û Bedirxanî dema li hember Osmaniyan têk diçin di şer de Mîr Bedirxan digirin dibin Stenbolê û ew dikin we dibin mehkemê li wê derê Evdilhemîd ji Mîr Bedirxan re dibe dibê Mîr Bedirxan miştera gote baca xwe bide xeraca xwe bide esker bişîne Te bi xebera min nekir, te got ez ê bi serê xwe bim, ez xeracê nadim, bacê nadim. Piştre çi bû? Ava me şer kir, ava tu têk çûy, ez bi şer de bi ser ketim, ez ana te têxim zindanê. Tiştên wiha Mîr Bedirxan bela xwe li Mîr Bedirxan dixe. Mîr Bedirxan Mîrê Botan dibê çi zanî? Dibê Evdilhemîd. Rast e. Şer du aliyê ya meriv têk diçe Ya jî mirov bi ser dikeve du aliyê wekî din nîne. Ez ana dîlê te me, te anha min girtiye, dibe ku anha tu me bikujî, dibe anha ku tu min têxî zindanê jî. Ev jî rastî ye. Lê tu nikarî rastiyekê ji ortê rakî. Ez mîrê Kurda me, tu xwînxurî, tu rêbirî, tu qelaşî, tu dizê malê min î. Lê ez mîrê Kurda me, tu nikarî vê rastiyê ji ortê rakî. Dîrok wisa ye. Dîrok wisa ye. Her ew der axa bav û bapîr û kal û pîrê me ye. Belê. Mala te hezar car ava. A te jî ava. De ka kerem ke qasek li nava bajêr jî bigerin. Belê. Çêdibe. Li navçeyên wî herî zêde Kurd li Sêwerekê dijîn. Kurd û Zaza ne ez bawer im. Yani Kurdê me yên Zaza û Kurmanc bêtir li Sêwerekê dijîn ne wek merkez. Yani nüfusa wê gelekî dora 400 hezarî heye. Ê Sêwerekê. Belê. Tevayî Kurd in yani. Tiştekî din Sêwerekê dibêjin em ne Rihayî ne. Mana 2960 heya wê demê girêdayî Amedê bû. Ê dibên em ne Amedê ne jî bi serê xwe dewlet in. Bi xwedê wisa wisa dibêjin serê wan eşkê rast e. Bira can Rihayî xwe bi çi xweyî dikin? Mesela win li vê derê ew ziraet e, nan e, av e, xwarin e, heywan in bêtir li Rihayê çi hilberîn tê kirin? Piraniya xwe cotkarî ye. Cotkarî aliyê em bibêjin heywan xwedîkirinê aliyê ajalan e. Ajalê wan hene, heywanê wan hene. Taybetî li aliyê Qereçdaxê gelek ew aliyê zozana û heywan xweyî dikin. Li her alî hene yani em bibêjin êk vî karî barî dikin. Wekî dî jî însanê me piraniyê xwe diherin karê demsalê. Dertên derva jî bêtir ku têr nakin. Di Ruhayê salê 250 hezar însan dihere karê demsalê. Dihere em bibêjin Anatoliya Navîn, dihere wa derberdorana. Bi rastî di aliyê ew ê de aliyê zanistbûnê de zanebûna wan gelekî tune yî. Ji bela wî dihere ku derê heqaretiyê dibînin. Tu bala xwe didê berê pir ketî çapemeniya jî. Gelek ê li serê riya dimirin. Bile bile şer û di ew qirî ew navçe qezayên trafîkê û li wê derê gelek şeran. Belê belê. Lê ser wan eva ji bo çi mesela ew qas ax û av û eredekî Rihayê ya dewlemend heye. Mesela îsota Rihayê gelek navdar e. Fistiqên Rihayê gelek gelek. Yanî ev ev erdê me gelek dewlemend e. Eger ku tu li ser vî erdî kar û baran bikî, hilberînê bikî, ev erd camêr e dide. Çima ev ev êş li serê Kurda ye li gorî te? Ruhayê de serî heştê xwe em bibêjin xebatkar in, kedkar in. Belê. Em bê serî bîstê wî jî em bibêjin karsaz in, karmend in, xwedî gund in, şêx in, axan in. Tu zanî? Ê ê li jor piçek dixwin, ê dinê jî hemû. Wan jî xulam bê wan e. Mesela hinek kes hene deh gundê wan hene. Biracan ev jî çanda Ereba ye tu dizanî ez ji te re bêjim. Yani ew yani ev endezyarên vî welatî mühendisên civakî toplum mühendisiyê van evî tiştî bi zanebûn kirine û Kurda li paş histine mixabin. Yani me Kurd tenê ne li ber Ereb jî wisa ne. Hema anha vê demê dawiyê piraniyê xwe em bê pergal ketî dest Ereba Ereb ketine karê dewlet dewletê em bibêje aliyê şaredariya de giş li her derê xwe xurtkirin didin xwe yanê ew bi tevger in wisa Ereb Ereb hevdu digirin. Berê bi hêz in. Bi hêvî me ku bi hêvî me ku dengê me biçe Kurdên li Ruhayê Kurdên hemû deveran lê Ruha warê me ye, erdê me ye, ê bav û kalê me ye, ê dayik û bavê me ye. Divê li vê erdê, li vê axê, li vê dewlemendiyê, li vê dîrokê xwedî derkevin. Yanî Ruha dema ku tu lê nêrê ji Asûriyan, ji Persan, ji Medan hetanî roja me û hê berî wî jî yanî cihekî wekî Xirabreşk an ku dibên Girê Miraza wargehek li wê derê derketiye ku 12,000 sal berê li wê derê jiyan hebûye. Yanî li vê herêmê dibêjin destpêka jiyanê li li vî bajarî ye. Divê em Kurd li vî bajarê, li vê dîrokê, li vê axê bi wê hişmendiyê, bi hişmendiya neteweyî li vê li vî tiştî xwedî derkevin. Belê rast. Serwanê bira, mala te hezer carî ava be. Sağ ol, spas. Te me li bajarê xwe gerand. Sağ ol. Te vî bajarê xwe. Bajarê me îlo ma ê min in ma ê me gişayî. Law Xwedê bi hostek erdê min jî tune li vira. Erdê hemû erdê me ye. Hemû axa me ye. Bira ku mala te hezer carî ava be. Te şeref da bernameya min. Ser serê min ser çavê min re hatî. Malî ava bi xêratina we dikim ser çavê min. Gelek kêfxweş bûm bi rastî. Lazim e mirov were dîroka xwe bikişîne, were welatê xwe bibîne, zimanê xwe bibîne, cilê xwe bibîne, bergê xwe bibîne. Dema ku tu lê neger tu nabînî. Wisa ye. Ew nê li te nagere. Ere cînar, malêm cînar, canêm cînar, rihêm cînar, dilêm cînar, roniya her du çavê min î cînar. Cînar, cînar qurban tu jî li nava gundan digerî, şa dibî, dibêjî mêrê min heye. Wey xweliya heftê gundî li serê te û mêrê te ye. Allah wekîl ez ê bi destê mêrê te bigirim, gund bi gund, çiya bi çiya bigerînim bikim seyîsê hespê xwe ye. Û were cînar, malêm cînar, canêm cînar, rihêm cînar, dilêm cînar, konêm cînar, hey roniya her du çavê min î cînar. Cînar! Cînar qurban li me hatî şevek ji şeva Leyletul Qedr. Hemû der û cînar, heval û hokir rûniştin ji xwe re duayên xwe kir. Bila Xwedayê alemê padîşahê pir adil bide cînara min taqet û tehamil û sebir. Xwezî ji xêra mala Xwedê re. Xwezî ji xêra mala Xwedê re hema sibê şeveqê em rabûna mizgînekî xêrê bata, bigota kotî şindokê nemerdê mêrê gewra te mir, hema wê demê bi sozê Xwedê û pêxemberan Mehek rojiya Remezanê tevî nehekê heciya li ser avî canê min bû nezir û were cînar malêm cînar canêm cînar rihêm cînar dilêm cînar ax konêm cînar roniya her du çavê min î cînar were ser wanê bira. Welo dilo welo dilo lo biharo dilo xwînyo dilo arsizo dilo. Can can. Alo dilo te serê min de nehiştiye nehişilo lo lo ne axilo. Alo dilo di delalî biro digrî dilo bi şev dinalî dilo. Ay bê aro bese Arsizo bese Ji te re ez kirim vî halî Wele ez î kalê Lo keremo çima tu kal nabî dilo Can birako can. Alo dilo derya camiyan û medresa del min kir hizretê dilo. Alo dilo de deryê şeran û guna li min vekirî dilo. Erê binêr halê min î xerab serê ser qot nigê xwasî bejna bêkiras ay dilê min î wan î çima derd û lo tim bi kilo. Can birako can. Ay bê aro bese. La arsizo bese. Wele zî kalê lo tu çima qe kal nabî dilo. Spas. Mala te xana Xwedê be. Sağ ol, spas. Hezar rehmet gora baqî Xudo. Amîn, amîn, amîn. Serwanê bira mala te her ava. Sağ ol. Heval û girên hêja mêvanên ezîz û xweşewîst li ser gola Enzelê. Enzelxê, Enzelxê li ser gola Enzelxê stranekî gelekî xwe ji Baqî Xido me ji Hozan Serwan godarî kir. Hêvîdar im bi dilê we be. Bi dilê me bû, hêvîdar im bi dilê we be jî. Hevalê Hogirên Hêja, mêvanên ezîz û xweşewîst, mixabin em vê hefteyê jî hatin dawiya bernameya xwe. Bernameya me ya Gera Welat îro li warê Dergûşa Pêxemberan li deşta Rihaya Rengîn li bajarê Rihayê bû. Heta hefteyeke din, heta bernameyeke din li bajarekî welatê me bimînin di xêr û xweşiyê de. Xatirê we.